Bismillahirrahmanirrahim. Gelê Müslümana di esra me îro de özellikle biye ku tu tiştekî em bavin axê bi îlaç şîn nabe. Eger tu xetik firingî be, eger hezar donim erd be, eger pembû be, misir be. Em çin ji bajara kartona da îlaca dikirin, em tînin davêjnekê wê îlacê zehîr e. Wê zehîrê kurmika dikuje, kêzika dikuje, wan tiştê ser pera tev dikuje ji bo ku wî ziraetê baş bibe. Îca maalesef, îca maalesef zemanê me îro da li gelekî ciya wan qutiya rast gelar davêjin ciya. Mesela bazirê qutîkê, qutiya îlacê davêjin, davêjin ciya, davêjin çema, davêjin gola. Gelê Müslümana av zehîr dibe. Gelî Mislimana gol zehîr dibe, heywan jê dixwin, heywan pê nexweş dikevin, heywan pê dimirin îcabinde. Pêga li çola dewamlî însan hene, ê cenan hene, şivan hene, gavan hene, tên ji vê avê dixwin, ji avê gola dixwin, pê nexweş dikevin, pê li xestexana dimînin, pê nexweş dikevin, îcabinde hinek jê pê dimirin jî. Gelê gelê Mislimana Hezretê Resûla dibe ennezafetu minel îman dibe paqijî ji îmanê ye. Paqijî ne wek meriv ser çavê xwe cilê xwe wana paqij dike. Meriv gerek çewrê jî paqij bike gelê Müslümana. Özellikle van plastik madda zû bi zû xera nabin. Bilimsel araştırma dibê en hindik 300 salî da hê xera dibe. Hinek însan belkî nabêjin gola jî dîrek me ew wê rastê dihêlin mesela balê dixe fitûne dixe tîne dixe gola. Îca gelê Müslümana Xuda Teala me aniye dinya me însan olarak aniye dinya gotiye bijîn Gotiye bijîn bi rastî bijîn mesela ser vê axê. Vê axê ji me re emanet e. Çikî beriya me jî însan li dinya hebûne, piştî me jî wê însan werin dinyayê gelî Müslümana. Nihana însanekî tiştekî emanetî me bike, heta ji me were em ê li wî emanetî sahîb derkevin. Tiştê şikandinê be em ê nehêlin ku bişkê, tiştê xwarinê be em nahêlin kes bixwe, heta ku xwedî were em bidine kê. Vê axê emanetê Xweda ye ji me re gelî Müslümana. Emanetê Xweda daha muhîm e ji me re. Îca gelî Misliman eger bi hezar donim erdî wî hebe, eger misirî wî hebe, pembî wî hebe, eger baxê wî, bûstanê wî, eger darê meyva hebe, çi hebe Xwedê Teala bereketê te yekê, Xwedê Teala bike ku vê îlacê jê re bibe şîfa. Ez bi hêvî me ku înşallah ji ana pê de yek qutîkî ê plastîk, ê vanê îlaca, vanê zehîrlî ku navên te derî hûn te bimînin di xêr û xweşiyê de.